Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqay gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Bîst û siyê meha Rebî'ul Ewwelê ji sala 1441ê hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam ku bîstê meha Mijdarê ya ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla li camiyê. Em vê dersa he dixwînin ji sûretê Tewbe ayet 118 122 bi mala Muslim ê mala Mezûra. Dîsa di derheqê herba Tebûkê de got hinek eshabî jî neçûbûne herba Tebûkê lê piştî ku Pêxember aleyhi selatu weselam vegereha ji Tebûkê evan her sê eshabiya çûne cem Pêxember Wan rastî ji pêxember re got. Pêxember ji wan pirsî ku ma çima hûn nehatin? Rastî ji wan ji pêxember re gotin, Gola ya Resûlê Xwedê, got tu mezereta me û tu uzrê me nebû, em ji xwe nehatin, weke sistayî em nehatin, weke munafiqa nekirin. Heçî munafiqa bi vira mazereteke xwe, hinceteke xwe sebebek çêkirin. Pêxember jî aleyhisselatu vesselam Li zahirê wan muamele bare kir tu ceza neda wan e. Êdî ev sê hebeyê ku li paş mabûn Xwedê Teala peyra toba wana jî piştî 50 roj şûnda Xwedê Teala toba wan qebûl kir. Di vê 50 rojî de Pêxember aleyhissalatu vesselam ev ceza da wan got bila kes bi wan re muamele neke, kes bi wan re neştexilê û ji xwe vî piştî 40 rojê dawiyê ma deh roj ji got îdî ev ceza ser wan re bê di deh rojê dawiyê de jî Pêxember aleyhissalatu vesselam xeber ji wan re şiyan got bila xwe nêzîkî pîrekê xwe nekin, pîrekê xwe jî ji xwe dûr bikin. Êdî hineka pîrekê xwe şand mala bavê we û yekî îxtiyar jî bû. Pîreka wî çû izn ji pêxember xwest got ya Resûlê Xwedê got mêrê min î îxtiyar a dibê got yek xizmeta wî bike ez ji xizmeta wî bikim. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji pîreka wî re destûr da got bila got xizmeta wî bika lê belê bila nêzîkî te nebe dest nedê te. Erê bi vî şertî pêxember aleyhissalatu vesselam qebûl kir got li cem bila tu xizmeta wî bikî. Hayrî Xwedê Teala tewbe qebûl kir we ale's-selasetillezîne li ser wan her sêkê ku xullîfû ku tewba wan hatibû paşxistin. Tewba hineka bi dest xwe re qebûl bû ya hineka piştî 50 rojî ev her sêkê ku tewba wana bi derengî hate xistin. Hatibû paşxistin, Heta îza zaqet aleyhimul ardu heta ku êdî erd li ser van her siya teng bû, bîma rehubet digel ferehiya xwe jî yanî digel ku dinya digel ku erd a fereh jî bû lê li va her sê kesa dinya teng hat, erd li ser wa teng hat. Yanî dereke ku dilê wa lê rehet bibe nedidîtin. Yanî wilo dinya li wa teng hat. Yanî li ku derê wan rehet nedibûn. Yanî ji bo ku bi pêxember re neçûne herbê. Ji ber vê xetaya xwe û ku pêxember jî aleyhi selatu weselam Wan ceza kir ku bila kes bi wan re neştexilê û kes bi wan re muamele neke, kes bi wan re nedê û nestênê. Wilo dinya li wan teng hat û wezaqet aleyhim enfusuhum û dilê wan bi xwe li wan teng bû. Yanî ji kul û derda û wilo bi tenêtiyê ji bo ku toba wa jî bi derengî qebûl bû, yanî keyfxweş nedibûn. Sebra wa bi ti kesî nedihat. Ji xwe diçûne nava sûkê, ji xwe ev ev du heval. Li mala xwe dayim digiriyan û Kabê kurê Malik jî yê xort bû. Digot ê min el malê nedisekinî me derket me nava sûkê ez çûme camiyê min limêj dikir. Ez çûme camiyê min limêj dikir jî lê min kesî re neştexilî kes bi min re nediştexiliya. Ez ji xwe li nava sûkê digereham. Dîsa kesî bi min re nediştexiliya digot ji xwe li digereham. Lê dîsa dinya li me teng bûbû. Bêhna me ji me teng bûbû. Ji bo vêya got toba wana dereng taxîr bû. Êdî mesela viya wextê ku min kitabê siyerê min bixwênê ev hedîseka derheqê vê mesela Kabê kurê Malik de di Riyadussalihînê de wextê ku em min bixwênê êdî mesela xweşik wê zelal bibe em jî li vê derê bikine kin em derbas dikin. Û wa zannû û van her sêka yeqîn û bawer kirin kî en la melce'a minallahi nîne xilasî ji Xuda îlla îleyh îlla bal Xuda ve ya. Yanî tu nikarê dereke ku tu xwe ji Xudê xilas bikê, tu bê ez ê xwe ji ezabê Xudê xilas bikim, ti dever nînin îlla bal Xuda ve ya. Yanî ne dîsa tu xwe bavêjî cem Xwedê tu di veredî tu nikarî xwe xilas bikî. Wilo yeqîniya wa çêbû. Yanî mesela van ashabiya piştî ku tewba wana bi dest xwe re nehate qebûlkirin, 50 rojî bi dereng ma û Pêxember aleyhissalatu vesselam ev ceza jî da wana ku bila kes bare neştexilê. Negotin wala piştî ku Pêxember ev ceza daye me û toba me qebûl nebû naxwe em ê dev ji Îslamê biqerin, em ê dev ji Xwedê Teala biqerin, em ê dev ji dînê Xwedê Teala biqerin, naxwe em jî em ê herin bibine kafir wilo nekirin. Wilo nekirin. Bawer kirin kî ku xilasî Nîna îlla dîsa bal Xuda be. Yanî ma îdî ku Xwedê Teala toba me qebûl neke îda me dev ji Xuda biqerin. Pêxember aleyhissalatu vesselam ev ceza daye me îda me dev jê biqerin. Çare ne ew e kî. Yanî qey gava herin wê bazne ku dê wê xwe bi ku dê ve xilas kin. Dîsa wê bimirin hene ber destê Xwedê. Erê, bawerin kirin kî ku en la melce'a minallahi nîne xilasî ji ezabê Xwedê illa ileyh illa dîsa bal Xuda ve ya. Ha summa peyre taba aleyhim Xwedê Teala toba wan qebûl kir. Xwedê Teala tewbe ji wan re kire nasîb piştî 50 rojî liyetûbû deqene ji xwe re tewbe bikin innallaha huwe tewwabur rehîm muheqeq Xwedê Teala zehf tewba qebûl dike û er rehîm û zehf bi rehma. Belê ev jî îmtîhaneke giran bû ji wan re. Haydî ev Ka'b dibê rojekê ez î di sûkê de ez digereham ji xwe re. Dibê zilamek ji welatekî hatibû niha navê wî welatî nayê bîra min, qiralê wê derê mektûbek pê re şiyandibû. Got di nava sûkê de got got ka kî yê Kabê kurê Malik şanî min bike? Dibê îdî xelkê wilo bi îşareta digot ha vê heye. Digot hate cem min got ma Kabê kurê Malik tu bî? Min got erê. Dibê mektûbek ji qiralê Xetafanî, ez dibê qey baş nayê bîra min Hesin, got mektûbek ji wî qiralî anî cem min got baye di mektûbê de min xwend got bê em pê hesahane got hevalê te terka te kiriye yanî Muhammed ji te xeyîdiya Muhammed te ceza kiriya em pê hesahana were dev ji Muhammed biqera were nav ma Em ê te hewênin û em ê ferehiyê û qenciyê em ê te bikin. Ma Xwedê Teala dinya li ser te teng nekiriya, dev ji aver de were xwe bigihêne ma. Divê mesela ev di wê kêlîka wilo de ev mektûb ji cem wî qiralî ji Ka'b re hatiya, divê Ka'b min got wela ev jî îmtîhanek e. Divê min çû mektûb qetand û min avête nav agir de min tenûrê de min şewitand û min dev jê qera. Mezid wê kêlîka wilo da ji cem qiralê dewletekê mektûb jê re tê dibê were em ê te nêzîkî xwe bikin, were bigihe ma. Mezid ev ashabî nehate xapandin. Mektûb qetand û avêta tenûrê de. Belê. Ya eyyuhellezîne amenû, Hey wanê ku îman û bawerî anîna, îttequllaha teqwayiya Allah bikin. Teqwayî çi ya? Tişta ku Xwedê emir kirî ku gotî bikin em bikin û ya ku gotî nekin em nekin. Teqwayî ev e, yanî em dev ji guneha biqerin, bêemriya Xwedê em nekin. Teqwayiya Xuda bikin, we kûnû me'es-sadiqîn û bi sadiqa re bin. Wayê ku di îmana xwe de rast in. Ew ê ku ehda xwe û soza xwe pêk tênin. Yanî xwe bi rastiyê digirin. Ha bi war e bin. Bi sadiqa re bin. Ava Xwe Teala di vir de du emra, du fermanan me dike. Divê teqwaya Allah bikin û bi sadiqa re bin. Me xwe bi kê re divê ku em hevaltiyê bikin? Bi însanê ku di îmana xwe de a rast bin. Bi rastan re em hevaltiyê bikin. Bi fireka re, bi xayîna re, bi kafira re, bi munafiqa re em hevaltiyê nekin. Erê. Ma kane li ehlil medînetî, nîne ji ehlê Medînê re, we men hewlehum minel a'rabî, û wan a'rabiyê ku li dora Medînê ne, heq ji wan re nîne ku en yetexellefû an Resûlîllahî, heqê wan nîne ku ji pêxember li paş bimênin wextê ku pêxember çû herbekê, wexta ku pêxemberê Xuda. Resûlê Xuda çû herbê, çû bi kafira re herb û cîhadê bike, ji ehlê Medînê re û wan Arabiyê derdora Medînê re heqê wan nîne ku li paş bimênin. Yanî pêxember bi tenê herê herbê û ev jî li mala xwe rûnin, li keyfa xwe û li xweşî û zewqa xwe û îstiraheta xwe mêzênin, ev heq ji wan re nîne bi kêr nayê. Ma kane li ehlil medînetî. Nîne ji ehlê Medînê re. Wa men hewlehum û yê ku li derdora Medînê ne minel a'rabî van koçera. Haydî heqê wan nîne ku en yetexellefû an Resûlîllahî ku ji Resûlê Xwedê li paş bimênin wextê ku pêxember çû herbê û dîsa heqê wan nîne wela yerğebu bi enfusihim an nefsihî û çê nabe ku nefsa xwe ser nefsa Muhammed re, ser nefsa pêxember re bigirin. Yanî ku bê wela em ê hej nefsa xwe bikin û em ê hej nefsa pêxember nekin çê nabe ji wa re. Yanî dibê ku nefsa Muhammed nefsa pêxember ser ya wa re bê. Yanî Hej, hejêkirina Muhammed ser hejêkirina nefsa wa re bê. Yanî Muhammed ser xwe re bigirin. Çê nabe ku bêhtir hej xwe bikin û hej pêxember nekin. Yanî mana wê çi ye? Bila nefsa Muhammed muhafaza bikin. Tişta ku ji xwe re razî dibin, bela, musîbet û zehmetiyê ku naxwazim serê wa de were, divê ku vê qenciyê ji pêxember re bixwazin. Aha, mana wê çi ye? Yanî wilo nekin. Hûn divê bila min mala xwe rûnin û bila Muhammed here herbê. Bila ew zehmetiyê bibînê, bila me di îsrehetê de bin, bila me di xweşiyê de bin. Na. Zehmetiya ku were serê Muhammed bila were serê we. Yanî kevirê ku Resûlê Xwedê bikeve divê ku win Misliman xwe bidine ber wî kevirî. Sîlaha ku wê were li pêxember bikeve, kevirê ku wê li pêxember bikeve divê ku Misliman xwe bide ber wî kevirî. Çênabê ku min bê wala bila zerar negihê nefsa me bila bigihê nefsa Muhammed. Na, bila zerar bigihê nefsa we bila negihê Muhammed. Haydî niha em Muslimanê niha jî û heta qiyametê jî Pêxember aleyhissalatu vesselam erê ne hazir e ne nav me de ye. Ê em ê çilo îdî hejêkirina Pêxember ser a xwe re bigirin? Çawa em ê xwe bidine pêşiya Nefsa Muhammed yanî zerara ku bigihê wî bila bigihê ma. Niha êdî li hember neyarê, li hember va kafira ku kafir wê ta'na li pêxemberê Îslamê bikin, wê zimandirêjayiya hedîsa bikin, wê zimandirêjayiya Îslamê bikin, ewan gotina bila newne pêxember. Bila ew gotin, gotina wê herê ji pêxember e bila werê ji me re. Em ê xwe bidine ber wa kevra, em ê xwe bidine ber wa sîlaha, em ê herbê bi kafira re bikin, deqene kafir bêbextî û îftîraya li Resûlê Xwedê Teala nekin. Çênabê ku ehlê misliman û ew hej xwe bikin û hej pêxember nekin. A zalîke. Çima Xwedê Teala dibê ji pêxember paş nekevin û hejêkirina nefsa xwe ser ya Muhammed re negirin, bila hejêkirina Muhammed ser ya we re bê. Dibê zalîke eva got bê bila li paş nemênin, bi ennehum sebeb ku musliman la yusîbehum zame'un Çi tîbûneke ku bi ser wa de were, yan jî wela nasabun, te'b û kêferateke ku bi ser wa de were, wela mexmasetun yan jî birçîbûneke ku bi ser wa de were fî sebîlillahî, çi tîbûn. Te'b, betlandin, eziyet û birçîbûna ku bi ser wa de were diriya Xwedê de, yan jî wela yet'ûne mewtî'en çi devera ku lingê xwe avêtinê de pê lê kiribin, ev dever jî yeğîzul kuffar e, dexene kafira biqeherênê, bibeecênê. Û wela yenalûne min edûwin neylen û çi dera ku derba xwe li neyarê Xwedê bidin, yanî hinek kafira bikuşin yan esîr bikin. Yanî çi eziyet û zehmetî û tîbûn û birçîbûn û te'b û û tişta ku bibînin di riya Xwedê de îlla kutibe lehum ev xêra wê yê ji wan re were nivîsandin bî pê emelun salîhûn. Di bedêla vê zehmetiya ku kişandin de wê ji wan re emelekî salih were nivîsandin, deqene pê were cezakirin. Yanî di riya Xuda de ji bo cîhad û hakimiyeta Îslamê deqene şerîeta Xudê bikine hakim, çi Tîbûneke bibînin ji wan re dibê emelekî salih. Çi birçîbûneke bibînin ji wan re dibê emelekî salih tê nivîsandin. Çi te'beke ku bibînin, çi welatekî ku lingê xwe avêtinê de, çi devera ku bi neyarê Xwedê re heger neyarekî Xwedê bikuşin yan neyarekî Xwedê esîr bikin, Wê xwe teala ji wan re çi bike? Amelekî salih wê binivîsênê, deqene wa pê Xudan ceza bike. Belê. Ma niha jî ne wilo ye. Her dewletê dinyayê ê ku li hember wê dewletê rabin, heger dewletek li ber dewletekê rabe, heger cemaetek orgutek li ber wê dewletê rabe, ew dewlet wê Cemaeta ku li ber rabûyî, wê orguta ku li ber rabûyî, ew dewlet bi wê cemaetê re, bi wê orgutê re, bi wê dewletê re şer dike, şer nake, herb dike an herb nake, belê herbê dike. Bi eskerê xwe ve, bi polîsê xwe ve, bi îstixbaratê xwe ve, bi her hawayê xwe ve bi wê cemaetê re, bi wê orgutê re, bi wê dewletê re şer dike û dibêje ev teror in. Ne wilo. Ev eskerê wê, komutanê wê, generalê wê, yüzbaşiyê wê, eskerê wê bê kîn e. Wextê ku di operasyonê de, di herbê de yekî ji vayê ev dewlet ji vayê ku dibê wela ev teror in li ber min dirabin. Eskerekî wê, generalekî wê wextê ku vê operasyonê Bi ser serfirazî xilas bike yan yekî ji wa terora bikuje, dewlet madalyakê, rutbekê pê ve dike yan pê ve nake? Rutba wî, meqamê wî, odila wî, meaşê wî zêde dike yan zêde nake? Dike. Dibê wela vî generalê min, vî eskerê min, vî komutanê min ev operasyona henê li hember neyarê min bi serfîrazî, bi zafer qezenc kiriya û ev terorê henê kuştiya, dibê ez ê rutba wî, meqamê wî ez ê zêde bikim. Ne wilo? Aha. Mesela dewlet dibêje kî neyarê min bikuje, dewlet ji wî eskerê xwe re dibêje, dibê here ev ê ha neyarê min e. Dibê got vî neyarê min bikuje, dibê ez ê odila ez ê odilê bidime te. Ez ê rutba te zêde kim. Ez ê te ji yüzbaşîtî bime bînbaşî. Ez ê te ji bînbaşî bime general. Ez ê ji te ji generalê nizanim bime çi. Aha. Çima? Divê ev orguta henê neyarê min a, here vê orgutê re şer bika, gava te operasyon te serfiraz bî dibê ez ê madalyakê, odilekê, rutbekê ez ê bidime te. Heyê Rebê alemê jî dibê hûn jî. Di riya min de bi neyarê min re şer bikin. Birçîbûneke ku hûn bibînin, te'beke ku hûn bibînin, tîbûneke ku hûn bibînin, zehmetiyeke ku hûn bibînin, hûn neyarekî min hûn bikujin yan hûn neyarekî min esîr bikin, ez ê ji we re emelekî salih pê binivîsênim. Çima ey dewletno, wextê ku neyarê we Hinek li ber we rabin, hûn dibê ev neyarê min in, ev teror in, hûn bi wa teror û neyarê xwe re çima hûn şer dikin? Ê, ey dewletno çima hûn şer dikin? Ê Rebbê alemê jî ev kaînat ya wî ya, wî însan xuliqandina û wî qanûnek şandiya, ê ku vî qanûna wî qebûl neke, vê anayasa wî, vê şerîeta wî qebûl neke, ew jî neyarê Xwedê ne. Ji wan re dibêjin kafir, Xwe Teala ji wan re dibêje kafir, ji mislimanan re dibê herin bi wan neyarê min re şer bikin. Inna Allah la yudhi'u ecrel muhsinîn. Xwe Teala xêra qencîkara winda nake. Yanî êwa Xudan xêr bike. Wela yunfiqûne nefeqeten û di vê riya Xwedê de ti tiştî xerc nakin, sexîreten wela kebîreten, çi nefeqeyekî piçûk weke xurmekê yan jî yeke mezin, yanî di riya Xwedê de heskê tiştekî piçûçik mesref bikin, heskê tiştekî mezin mesref bikin. Wela yeqteûne wadiyen û çi niwaleke ku derbas bikin yanî tê de bimeşin. Îlla kutibe lehum wê ji wan re pê emelekî salih were nivîsandin. Yanî hûn di riya Îslamê de li hember neyarê Xwedê, li hember neyarê Îslamê wextê ku hûn tiştekî xerc bikin, hûn tiştekî hindik yan tiştekî mezin, piçûçik yan mezin hûn mesrefekê bikin û çi niwalek û deşt û zozanekî ku hûn tê de derbas bikin, îlla wê ji we re emelekî salih were nivîsandin. Liyecziyehumallahu wê Xwe Teala wan ceza bike ehsene ma kanu ye'melun spehîtirê tiştê ku kirin yanî ev emelê ku di dinyayê de kirin wê Xwe Teala êdî wan ceza bike bi tişta herî spehî ku cennet e. Erê. Di piştî vê herba Tebûkê re ku hinek eshabî jî li paş mabûn neçibûne herbê û êdî lewme li wan hate kirin û toba wana jî bi derengî hate xistin. Yanî Xwe Teala toba wan 50 rojî da paş. Piştî ku lewme hate kirin, êdî piştî wê re Pêxember aleyhissalatu vesselam hinek eskerê xwe êdî jî şiyande herbekê. Piştî vê lewmê re êdî eshabî, misliman hemû lev lev kom bûn ku em ê derkevine herbê. Got wekî Xwe Teala ev lewme kiriye ku naxwe ji vir pê de çi herba ku çêbû em hemî bi hev re derkevin. Em hemû bi hev re me çine herbê. Êdî li ser vê yekê ev ayet nazil bû. Xwe Teala got çi? Got wema kanel mu'mînûne Çê nabê got bawermend liyenfîrû kaffeten Got hemû bi hev re derkevin hene herbê çê nabê ji mu'mîna re got wilo bikin. Yanî gava herbek qewimî heger pêxember derkete herbê yan heger ordiyek hazir kir û şiyande herbê Bila musliman, bawermend hemû bi hev re dernekevin. Naxwe bila çi bikin? Bila musliman bibine du nefer, du firqet. Bila firqetek jê bi pêxember re derkeve herbê û hinek bila li malê bin. Yan pêxember ordiyeke ku ne li ser serê wa bû. Vêga ku cana pêxember diçû herbê, pêxember bi xwe yî bi wa re bû. Ji ber bêjin xezwa. Û cana pêxember hinek dişandin pêxemberî ney bi wa re bû. Yek dikire serokê wa û diguhene filan welatî herbê. Ji ber jî dibêjin seriya. Hay di wextê ku pêxember hinek şiyandin, bila hemû bi hev re neçin. Qismek jê bila herin, qismekî dî bila li cem pêxember bimênin deqene xwe bielmînin dînê xwe û awanê ku ji herbê vegeran deqene wan bielmînin îslamê. Naxwe we ma kanel mumînûna çê nabê ku bawermend liyenfîrû kaffeten ku hemû bi hev re hene herbê, Felewla nefera, ma çima dernakevin min kullî firqetin ji her qebîleyekê, minhum ji wana taîfetun, yanî ji her qebîleyekê bila taîfekek, bila cemaetek jê ji wê qebîlê bila derkevin herne herbê û cemaetek jî bila bimênin. Cemaetek bila herin yek bila li Medînê bimênin ji bo çi? Liyetefeqqehû fiddînî avanê ku main deqene di dîn de xwe bikine zana, di dîn de xwe bikine feqeh, zanebûna xwe ya dînî, fêhma xwe ya dînî, ilmê xwe yê dînî bi pêş bixin. Weliyunzîrû qewmehum Û deqene qewmê xwe hişyar bikin, îza rece'û îleyhim, wextê ku ji herbê vegerahan. Malûm e vanê ku çûbûne herbê bi heyva belkî li wan re dimênin. Ava ji gelek meseleyê îmanê û îslamê bêxeber dimênin. Ilmê wa û fêhma wa ya dînî çênabe. Êdî wextê ku vegerahan eva ku li malê dixwend, li cem pêxember ayet û hedîs dielimîn, neqene êdî wa hişyar bikin, weaz û nesîheta li wa bikin, wa bielmîn na ehkamê dînê wan a. Leallehum yehzerûn deqene bi vî şiklî xwe ji ezabê Xwedê Teala xwe muhafaza bikin yanî emrê Xwedê pêk bênin û xwe ji nehiyê Xwedê jî xwe muhafaza bikin. Belê. Ev kêlîka ku pêxember dernekeve. Wexta ku pêxember derkeve herbê wê hemû bi hev re. Ê ku mazereta wan nebin hemû wê bi hev re gere bi pêxember re derkevin. Lê wextê ku pêxember neçê herbê li li Medînê bimênê lê hineka bişênê bila hingî hinek herin hinek neçin. Yanî hemû bi em ê derkevin bila pêxember tenê li Medînê bimênê na. Lê kêlîka ku pêxember derket hemû gere bi hev re derkevin. Belê. Naxwe ji sûretê Toba wilo xulasa hate fêmê ku ev sûretê Toba heme bêje hemû li ser cîhadê. Yanî di Îslamê de bê çilo li mêj û rojî û hec û zekat evana ferz in, eynî wilo di Îslamê de herb, di Îslamê de cîhad, di Îslamê de şerrê bi kafira re jî, di Îslamê de herba bi kafira û herba bi neyarê Îslamê re jî heye. Wextê ku hewce kir, wextê ku îcab kir, ji bo wê hakimiyeta Îslamê gava şer îcab kir em ê şer bikin. Herb îcab kir em ê herbê bikin. Yanî çi hewce kir em ê bikin. Bê çilo her dewlet bi neyarê xwe re ne heme wilo bi nesîheta tenê Mucadelê dikin, bi sîlaha jî mucadelê dikin. Ina xwe Îslam jî bi neyarê xwe re hema bi gotinê tenê, bi waaz û nesîheta û şîreta tenê, bi qurban û heyran û tenê mucadelê nake. De bila naxwe gava dewletek miletê wê li ber rabû, Di nava vê dewletê de hinek milet her dewletê dinyayê. Gava miletekî wê li ber rabû, li ber wê dewletê rabû, bila dewlet eskerê xwe, polîsê xwe, jopê xwe, sîlahê xwe bila dernexê. Haydî bila bi xweşikatî ji vî miletî re bêjê, Ey vatandaşê min, ey miletê min, li ber min nerabin, li malika xwe rûnin, xir û cirê nekin, serê min nêêşênin. Devera xira nekin. Wilo bi xweşikatî, bi xweşikatî ji vî miletî re bêje ku milet rûnê. Dewlet wilo dikin? Na. Yê wilo bêje bêje gava wî miletî biya dewletê nekir dewlet wê çikê? Wê eskerê xwe, polîsê xwe, jandarmayê xwe, sîlahê xwe wê derxê îcab bikê wa bikuje ne wilo? Wa dikujin jî. Ey dewlet te çima naxwe hûn bê hûn bi sîlahê hûn vî miletê ku li ber wa dirabê hûn bi sîlahê hûn serê wî diperçiqênin ê bi bi xweşikatî bi nesîhet û şîreta jê re bêjin. Lê gava siratê îslamê em bê em ê îslamê bibêjin yahûd bê herb cîhad di îslamê dînê bê bi xweşikatî ji wan re bêje. Ya tu bi xweşikatî tê bêjê bêjê ê bi xweşikatî îslam nabê hakim. Dîsa dev ji neyartiya xwe ya Îslamê naqirê. Dîsa di eleyê Îslamê û şerîeta Îslamê de xebatê dike. Bi bi dînê Xwedê re neyartiyê dike. Bi qurban û heyran û dijê re dibêje fêm nake. Ê tê bi xweşikatî bêje bêje gava fêm nekir îngê tê tê pê re herb û cîhadê bike. Tê sîlahê tê jî tê zimanekî ku jê fêm bike tê pê re biştexilê. Belê. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.